Bi tema xwe bi mezinbûna xwe ve Zebeşê Amedê ên navdar tê çînîn. Dema çînîna Zebeşê li ser erda dest pê kir. Li ser her erdek bi tir û kamyonan zebeş tên barkirin. Di destpêkê de keçên pale zebeşa didin berhevdû. Dûvre karkerên mêr jî li tira bar dikin. Xwediya erdê zebeşan amaje pê dike ku Zebeşê Amedê îsal li gor sala borî gelek bi bereket de û di her donîmê de 10 ton davêje. Diyarbakır îsal baş zebeşê wê îsal gora salê îsal verma wê qalîta wê zêde îsal xwarina wê zaten herkes zani çawa yê îsal gelekî lawaz baş îsal qezen jî heye çok şükür em ê vê her yek 6 kilo 12-13 kilo ye. Karkerên keç û mêr di bin tavê de her roj dixebitin. Lewra dibêjin ji bo ku pare xwedîkirina zarokên xwe bi dest bixin mecbûr in. Heman demî de ji karkirina zebeşan jî qandî xwediyê erdan bi kê xweşin. Sembola bajarê Amedê zebeş gelek cara bûye sedema Amedêkarina festîvala. Meha tirmehê hat, êdî çînîna zebeşê dest pê kir. Yani verima xwe süper e. Jêya denê derbas kiriye. Vallahi yani ez vê bêjim verima xwe süper e. Tonajê xwe dolimê 10 tona davê. Ê edenê mesela 8 ton davêtin vê talê 10 tona davê jî. Yani باج داره baha zebeş maşallah para jî dike. Valla herkes memnun e. Valla. Yumê mesela امروز دو چهار مره 18 ترا بارد کن دنیا عربه کیم نو بیا سپارش پرن Cotyar Zebeşên Amedê bi tiran dişînin bajarên din ên Tirkiye û dişînin welatên Ewropa. Zebeşên Amedê bi giranbûna xwe car caran dîgî ji navbera 68 kiloyê jî. Heval karkirê me barkirinê xelkê me Sûrûcê ne ew mewsîm lê tên vira 20 heb 30 hebe û ê seyara em 3 heb ji Mêrdîn hatine 4 heb ji Mûşê hatine 3 heb ji Mêrsîn hatine nava Tirkî bela dibin. Cotyar dibêje di 2 tonîmê de 1900 ton bi dest dixin. Lê dibêjin demek Zebeşên Amedê ji ber giranbûna xwe li ser hêştira da telhilkirin. Zebeşên dendik mezin jî êdin nemane. Lê rengê zebeşa aniha jî sor e, bi teme û bi av e. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.